Çi xweş e temaşevanên hêja dema ku mirov dibîne li paytexta Kurdistanê li Hewlêrê Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî pêşwaziya General Mezlûm Ebdî dike, Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk HSD. Mezlûm Ebdî mîvanê Serok Nêçîrvan Barzanî ye. Dema ku dîmenên civînê hatine belavkirin gelek kesan ji kêfxweşbûna girî kete çavên wan bi rastî. Kurdên her çar perçeyên Kurdistanê kêfxweş bûn. Ez jî yek ji wan im. Min li dîmenan temaşe kir weke du birayên ku di rojên teng û fereh de xwedî li hev derdikevin kêfxweş bûn. Li ser rûyê her duyan jî hêviyeke mezin dihate dîtin. Werim ser meseleya civînê hûn ê vîdeo bibînin. Di hevdîtina Mezlûm Ebdî û Nêçîrvan Barzanî de ku berpirsa pêwendiyên derve li Rojavayê Kurdistanê Îlham Ehmed jî beşdar bû, rewşa Sûriyeyê, rewşa Rojavayê Kurdistanê, pêwendiyên HSD û aliyên siyasî yên Kurdî, pêwendiyên li gel hikûmeta Şamê hatine gotûbêjkirin. Her wiha şerê li dijî terorê jî mijareke gotûbêjan bû. Her du aliyan tekez kirin ku Kurd yekrêz bin û di desthilat û birêvebirina Sûriyê de cih bigirin û mafê hemûyan li Sûriyê were misogerkirin, di serî de jî mafê gelê Kurd li Sûriyê mafekî destûrî be.